Serî de bi navê Tevgera Jin li Rojavayê Kurdistanê, bi navê Kongra Star li Kantona Hesekê, em çarê Nîsanê, çarê azadiyê, çarê berxwedan û tekoşînê, çarê vejîna di Kurdî re li ser xwe sekinîn û gotin em hene, mafê me heye, ê ku li vî mafî xwedî derket Rêber Apo bû, em vê rojê lê pîroz dikin, em li gelê azadîxwaz pîroz dikin. Hevalên hêja, her kes zane Rêber Apo ev 25 sal neqeba çar dîwara de ye ji bona projeyê azadiyê. Lê ema bira dijmin baş zanibe. Îro dema ku em li dû xwe dinerin, îro projeyê azadiyê li dûr me ne. Pratîkma Rêber Apo, projeya Rêber Apo her dem bira şagirtî pêyî de ye. Li Rojavayê Kurdistanê her dayikek, her bavek, her zarokek belkî rojbûna wan nayê bîra wan. Lê ema rojbûna Rêber Apo îro di bîra her kesî de ye. Ji ber Rêber Apo rojbûna azadiyê ye, rojbûna hebûnê ye. Dîsî jî ez dibêjim bi navê Tevgera Jin û ev proja me û ev em bêjin plansaziyê ku îro li ser tê meşandin, em van plansaziyana, van proja Rêber Apo pîroz dikin. Ji xwe yek ji nava plansaziyê me îro projeyê zaroka bû. Şagirtê Rêber Apo îro ku li vir bin û nameya bixwînin. Her zarokek nameyek ji bona rojbûna Rêber Apo nivîsandiye. Wê her kes helwestê xwe bîne ser ziman, wê hestê xwe bîne ser ziman ji bo rojbûna Rêber Apo. Dîsî jî em dibêjin bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Çarê Nîsanê rojbûna jiyanê, destpêka rêwîtî û berxwedanê, jîn, jiyan û vejîn, bawerî, eşq û evîn, doz, têkoşîn û heyfhilanî, roja me tarî nabe. Jîn, jiyana azadî. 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 4 نيسان هو ميلاد الحياة والبداية والرحلة والمقاومة، الحياة والحياة والقيامة، الإيمان والمحبة، القضية والنضال، الإنصار. يومنا ليس مظلما، يومنا ليس مظلما. Serok Apo silav û hezar silav ji te re serokê min. Her sal di çarê Nîsanê de em rojê serokê xwe pîroz dikin. Ji ber ku çarê Nîsanê ji me re rojeke girîng û pîroz e, ji ber ku ne fikir û felsefeya Rêber Apo xwe em vê dihingêştin bi qonaxê. Serokê Apo ji me ji tariyê ve ronahiyê. Em ê li pey piştê wan bibin. Heta ku azad bibe û welatê me rizgar bibe. Em ê hemû agirê Efrînê dest bidin. Heya ku em armancên xwe pêk bînin em rojbûna xwe lê gelê Kurd pîroz dikin. Û bihêlin ku di demeke nêzîk de di nava me de şahiyê azadiyê geş bibe. Kurdistana Ehmed Şerîf Xweda bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bo serokê me Abdullah Ocalan silav û rêz. Ev nameya xemgîn ji bo te dinivîsim. Armanca wê ew e ku em hestên xwe ji kûrahiyek dilşikestî ji te re diyar kin. Hêviya me em hemû gelên Kurd, gelên azadîxwaz ku tu ji bin zilm û zoredariya dijmin rizgar bibe. Bila dijmin baş bizanibe çiqas tu bi bedenê xwe dûrî me be, tu di dil û cîgera me de dimîne. Em soz didin ku em ê rêya te bişopînin û rêgezên te pêk bînin da ku pêşeroja me xuya be. Bê serok jiyan nabe.